Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli vekilim, saygıdeğer istişare kurulu üyemiz, değerli başkanım, kıymetli hocalarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bu toplantının, bu güzel programın da hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ve niyaz ediyorum. Ben konuya girerken böyle bir kısa Türkçe giriş yapacağım. Konunun özetini tabiri caizse bir Türkçe söyleyeceğim. Daha sonra kendi ana dilimde size bir sunum yapmaya çalışacağım. Benim konum kuşaklar arası iletişim ve dil. Biraz bunun üzerinde duracağım. Biraz önce değerli Nurettin Hocam da, kıymetli vekilimiz de, değerli Yüksek İstişare Kurulu üyemiz de hep böyle bir iki ayet üzerinde durdular. Ben de birazdan o ayetler üzerinde duracağım. Bu mesele, özellikle dil meselesine, dilin varlığı, dilin önemi, dilin insan için ifade ettiği anlam, bu noktada bu iki ayet üzerinde tekrar durmaya gayret göstereceğim. İletişim anlamında, özellikle de kuşaklar arası iletişim anlamında dilin önemi üzerinde duracağız. Burada kuşaktan kastımız bizim dedelerimiz, ninelerimiz bir kuşak olarak düşünelim. Babalarımız, amcalarımız, dayılarımız, onları bir kuşak olarak kabul edelim. Kendimiz, bizim seviyemizde olanlar ve bizim çocuklarımız. Bu kuşaklar arasında iletişim malumunuz çok önemli. Burada dilin önemi, özellikle de ana dilin önemi, bu mesele üzerinde durmaya gayret göstereceğim. Çünkü bu noktada ihmallerimiz var, kusurlarımız var. Nurettin Hocam da biraz bahsetti. Ciddi anlamda ihmallerimiz var. Biz suçluyu hep dışarıda ararız. Ama her şey ailede başlıyor. İletişim de ailede çok önemli. Anne baba ve çocuklar arasında, aile içerisinde iletişim çok önemli. Bu iletişimde de dil de çok önemli. Ama bugün bazı yaşlılarımızın mesela torunlarıyla anlaşamadığını görüyoruz. Yaşlı bir amcamız ya da teyzemiz Türkçe bilmiyor ya da çok az biliyor. Torunu da Kürtçe bilmiyor. Ve bu şekilde anlaşamıyorlar. Bu çok acı bir şeye işaret ediyor. Yani böyle giderse sonumuz hiç iyi görünmüyor. Ana dili bir zenginliktir. Cenab-ı Allah'ın bir nimetidir. Annemizin dilini konuşamıyorsak annemizle nasıl diyaloğa geçeceğiz, babamızla nasıl diyaloğa geçeceğiz? Bu hususlar üzerinde biraz duracağım inşallah. Yani Brian Aziz Hikme Guti mijara me derheqê ragihandina nav nifşan de, nifş kuşaq yani. Ragihandina nav nifşan de ziman, ezman çira muhimme, çira giringiya wê heye. Destpêka ştehaliya xwe de min divê ez ayetê bixwîne, estaizu billah. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Sadakallahul azim. Birêz wekîl ji behsê kir, ev ayeta he bala me dikêşe, berê me di nuqtegê, bîjim ev ji bîr nekin xuliqandina erd û ezmana eynî wek wa cudabiniya ezmanên hewe, ferqiyata ezmanên hewe û rengên hewe ji di vê meselê de çiyê zana re ibret hene, ayet hene. Berê xwe taze bidin vê. Ne got lil alemin, got lil alimin, ji alima re. Mela Nureddin pisporê tefsîrê ye û tefsîrcî gelê ser vê ayetê sekîne hina gotiye ew alimîn ibrete ji kê re ecaba ev cudabiniya ezmana aniya renga yê alem, yê pispor, yê gelê zana, yê seyda. Wa biçken vate, yani tanım, ma'na wê teng girtîne. Li belê pitirê mufessira jî gotiye nexê. Yê zana hemî kes keve bin vê manê de. Çi gel zana be, çi seyda be, çi alimê hêja be, çi ji çi însan hindi gel e. Em her kes kê yê ne Xwedê Teala aqil nedayî bigê mesela, ne welî be, her kes kê zanîbîna wî heye. Îca ji ber wê qestê li vê de manê fire digirine. Zanabîna re yê xwey zana be, ji hemiya re îbret û delîl û ayet li vê qestê de heye ku Xwedê Teala ezmanên hewe jêk cuda çêkiriye welî xuliqandiye. Û divê ji ber vê qesê em hemî însan ji berê me di çi tiştî, çira li wê de dîsa kelîma alimê îstîmal kir, yanî köka wê ilm e, zanîbîn e, da em ser vê qesê hizrê xwe bikî, da em bifikirî, da em hizr û ramanê me ser vê qesê hebe. Ezman çira cuda ne, reng çira cuda ne, Xwedê Teala çira vêya hece digel erd û ezman û xuliqandinê. Va hemiya vêk ve zikre dike. Li vê rê de dibije ibret heye, ayet heye divê hûn hizrê xwe ser vê qesê bikîn. Ya dî ji gelê birayên ezîz ayete dî heye li sûreyê Hucurat de xwazginiya de herza genel dem vê ayetê dixwînîne, Estaizubillah. Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qabaile lite'arefu inne ekremekum indallahi etqakum. Înnallaha alîmul xebîr. Sedeqallahu azîm. Gelo însanino me hûn jinigîge û zelamge xuliqandîne, afirandîne. Yanî koka hewe bellî ye. Me hûn ji Hezretî Adem û ji Hezretî Hewa jinigîge û zelamgîge me hûn xuliqandîne. Piştre me hûn kîne qebîle qebîle, milat milat. Da hûn êkdu nas bikî. Lite'arefû, te'aruf. Ev muhim e. Inne ekremekum indallahi etqakum. Ev îqaz li vê dide heye, dewama ayetê de uyarî îqaz li vê de heye. Lê belê me hûn kîne qebîle qebîle, şe'b şe'b, milet milet pî vê qesê xwe li êkdu mezin nekin. Te zanî? Pî vê qesê xwe li êkdu mezin nekin. Hege mezinayî qîmeti, deyeri, hêjayî hebe, Ew teqwa e. Yanî nêk Xwedê Teala kî bi qîmet ye nê tewede, yê pitir saygiya wî, hurmeta wî ji Xwedê Teala re heye. Yê pitir mesûliyeta xwe bizane, pitir xweyî teqwa. Qîmet hebe wê dire qîmet heye. Ew ji ne îşê hewe, Xwedê Teala wê dizane. Wegî dî ma hûn kîne qebîle qebîle, şe'b şe'b, milat milat, da hûn êk du nas bikî. Ji bîr nekine ku Xwedê Teala hemî tiştî dizane û ji hemî tiştî xweyî xeber e. Wextê Quran hatî rêkirin ew ew melûmê hewe ye nê xwe de kibir gele zîde heye. Gele xwe li êkdu mezin dikirin. Yê quwetlî dewamlî zilm yê zeîf dikir. Yê têrmirov biriya xweyî eşîret biriya têrpere biriya gele zilm li wanê dî dikir. Însan hesab nedikirin. Quran nazil bî li ortama holî de, ne vî miletî de nazil bî. Û ev düşünce we û zîhniyeta we guhort Quran. Yanî da guhortin. Malûm e hewe dîsa mesela wextê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala wî pêxember rê dike ji me re, pêxemberiyê digê. Yên wey Ebû Cehil zûra we diçû. Ez ne dizani baweriya we li Xwedê heye. Ji min li gê ve jî dizanî pêxember e ji, gelo şipoyî ji wê jî tune ye. Lê belê kibr û înat zigê wî de heye. Helbekî bijî ya filan kes, filan ava, filan mezin, filan lîder heye ma Xwedê Teala ti kes nema. Qet pêxemberiyê çi rol dibî yetîmê Ebdullah. Yanî nuqta li zûra wî çû ev bî. Kibir were hey. Xwelek du mezin dikire. Hal ortama holî de Xwedê Teala Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam rê kir, ew ji hat micadele va tişte holî re kir. Yanî hûn ji êk du ne qîmetlîtir î, hûn hemî însan î, hûn wey êk du ne. Yanî micadele derheqê vê qesê de kir. Misilman û mu'min gihandin, eğitmiş kirin. Mesela eynî dîsa li xutba wedaê de melûme hewe dibîje, nîdayê me dike, dibîje gele însanino bizanin Rabbê hewe êk e. Bûy hewe jî êk e. Bûy hewe hemî Hezretê Adem e. Ne maznaya erebî an qîmetê wî se vanê dî heye, ne yê vanê dî se erebo heye. Yanî ne ereb ji tirka an ji kurda qîmetlîtir e, ne kurd an îngilîz an hindistanlî ji wanekî qîmetlîtir e. Ne yê reş. Seyê spî qîmetî ye, neyê spî seyê reş qîmetî ye. Dîndarî û exlaqê taze. Mezinayî yê qîmetê hebe ev e. Îca ev hedîsa he, ew ayeta vê bingeha me xwendî sûreyê Hucurat e. Ev hedîs vê ayetê tefsîrê dike ji min gê ve. Li vê de got teqwa. Li vê de em zanî bin sêwana teqwayê de çi heye, dîndarî heye, exlaqê taze heye, zelamî heye, qencî heye, başî heye û dikare wê fira bike. Mezinayî ge qîmet deyere hebe pî vê qesê pî teqwayê an wekî dî hûn neşêk do meztirî hûn neşêk do qîmettirî. Ev ayeta hecî dîsa bala me dikêşe, dîqata me li vê qesê ve dikêşe. Divê em ser vê qesê bisekinîne. Pekî ehemiyeta vê cudabiniyê çi tişt e? Za Xwedê Teala gotiye me hûn cida çêkirî, ezmanê hewa me cida çêkir ku hûn nas bikî. Wey fiqrek heye ku yekî tirk û yekî çînlî yek du nas dike dibin hevalê yek du. Yê tirk dibîje çînlî nifûsa hewa çi qas e? Dibîje milyar û nîv e. Yê çînlî dibîje tirk nifûsa hewa çi qas e? Dibîje 80 milyon e. Yê çînlî dibîje lê xwe hûn hemî yek du nas dikîne miheqeq. Çimkî de welî tê me me nifûsa milyar û nîv e, Tirkiye 80 milyon dibîje demek hûn hemî yek du nas dikîn. Niho bila teşbîh Xwedê Teala însan hemî wey êk du çê kiriyo, hemî şeklê we eynî biriyo, ji xwe çînlê ji hemî ne wey êk du ne, de fiqre meqsed ferqiyat nêva însana de heye. Wey cêwga hizir bike. Hini cêwe hene ne we dibijin tek yumurta îkîzî zîde se êk du veç. Însan hemî wey cêwga biriyo, Problemê gelo mezinê çê biriya? Hizr û fikr û ramanê we wey êk du biriya, şeklê we wey êk du biriya. Wekî gelo birayên me hene hene Xwedê Teala cêwê daye we cilgê we ferqlî tê xibe we an şekil ge îşaret ke ji xwe re dîrê dawa jêk ferq dike. Însan ji hegê hemî wey êk du biriya, kaosê çê biriya, gengeşiyê çê biriya. Hikmetên vê dê de ji heye. Xwedê Teala em ferqlî çêkirîne, ezmanê me ferqlî çêkiye, rengê me ferqlî çêkiye. Lê da ev weha bibe wesîla tearûf em êkdû nas bikî, em heqê êkdû nas bikî, me xweyîş êkdû hebe. Da li vê de ji minasebetên beşerî quwetlî bibe nêva me de. Bî vê heyat dewam dike. Hegî ne hûlê biriya ti mena heyata dinyayê yê mutleqa nebiriya. Me got nêvbeyna nifşan de yanî nêvbeyna quşaqa de îletişîm ragihandin tiştê gele muhim e. Wesîle giyoyo muhim ji ezman e û ezmanê yek du toze fêm bike. Perwerdeyiya zimanî, zimanê zikmakî em dijîn, ana dîl. Zimanê zikmakî gele muhim e. Dê me xweyî ji vê qesê hebe. Ev nebe fonksiyonê civakê, fonksiyonê toplumê yê xirab e. Fonksiyonê aîleyê yê xirab e. Aîle temelê hemî tiştî ye. Aîle serê hemî tiştî ye. Qenciyê ji mûl aîla xwe de dizane, mut'elime, xirabiyê ji mûl aîla xwe de dizane. Sadê nût û neh hûlî ye. Îstîsnayê wê belkî hebe aîlî. Ji ber vê qestê ji bo vê ragihandinê, ji bo vê perwerdeyiya zimanê zikmakî aîlê de mutaze bigire, wezîfên me hene, mesûliyetên me hene. Lem ser vê qesê bisekine. Ama îro em ferqî civaka xwe, topluma xwe de maalesef em mayîna sinfê de siqintiya me mezin e. Hemû hizrê xwe bikin aîlên hewe de ji hene û yê nîzîkê hewe ji hene. Me vê binga serê ji xwe de ji min tirkî bû. Gele extiyarên me hene nikare neviyê xwe boxîbe. Jinigê extiyare nevî toxîve, kurdî toxîve, nevî an fêm dike an fêm nake ev siqintîgê mezin e. Heta 10 sal bî 20 sal bî hûnî biçin êk nexlê asîmîlasyonê kevinê me de Wate mû ezmanê xwe winda bike, mû orfa xwe winda dike, mû çanda xwe, kultura xwe winda dike, mû adet û en'enên xwe winda dike, mû dînê xwe ji winda dike, mû dîndariyê ji winda dike. Yanî ji ber vê îletişîmê, ji ber vê ragihandinê ev ziman giringiya wê gel heye, divê em hemî ser vê qesê bisekîne. Ji bo wasita herî ya quwetlî ya hêz ew e, ezman e. Ezmanê taze hem nivbeyna aîlê de hem nivbeyna toplumê de, civakê de hebe, serê vê de ji ezmanê zikmakî mû winda neke. Bediuzzaman Seîdê Nûrsî, Xwedê Teala jê razî be. Malûmê hewe. Bediuzzeman Seîd Nûrsî proje giya wî heye Medresetuz-Zehra. Yanî vêya mekteb yê çêke an wayî îro unîversîteyê ava bike. Tabî nebî nasîb ne çêke lê serê wî de projeyê welî mezin heye. Vê medreseyê de, vê unîversîteyê de Medresetuz-Zehrayê de dibîje erebî yê ê xwendin, tirkî yê xwendin, kurdî jî yê xwendin. Erebî bê xwendina wê Wacib e. Tabi ev wacib ne waciba fiqhî ye û bije ferza Xwedê ye lê belê tişta zarûrî ye, zorunlu ye. Erebî yê xwendin. Çira? Em çira erebî dizanîn? Em çira bî erebî dikevî? Em erebî ji xwe re dielimî? Em ne ser xwediyê ereba erebî dizanîne. Çimkî ezmanê dînî yê olê, ezmanê me yê dînî, dîn dîlî em dibîjîn, erebî ye, Quran û Sunet erebî ye. Ji ber wê qesdê em erebî mecbûrî bizanîn, ji ber dînê xwe. Gotiye wacib e, yanî gereklî ye, zarûrî ye, lazim e. Zimanê tirkî jî gotiye yê lê dide yê xwendin ew jî lazim e. Çira zimanê tirkî zimanê me yê Ortaq dîl mo dibîje. Zimanê fermî ye, ezmanê resmî ye, yê ortaq e. Ta kultura me û şirîkatî, çanda me û şirîkatî nêvbeyna me û tirka de û Tirkiye de ez ê bijî çê bi, mecbûr em û zimanê tirkî jî bizanin, bielime. Ew jî divê lazim e. Vê zimanê kurdî jî caîz e. Li wê dê de yê ê xwendin, zimanê kurdî jî caîz e. Tenê vê holê me'netin hec wekî ka heqaret di zimanê kurdî kirî ne li wê me'nê de dibîje. Yanî zimanê kurdî caiz e, ev memleket ew do divê ew mesela Medresetuzzehrayê Unîversîta lî ava bike mesela ew proje di serê wî de. Çimkî ew manteqe ew herê kurd e. Kurd ji zimanin meşrû e, zimanin me'qûl e, zimanin normal gerek miletê wê dê yê li vê dê de bixwînin ew wî zimanî ji bizanin. Demekî erebî, tirkî, kurdî. Hûn hemî zimanê xwedê ne. Îro yek ji me biçe heftîgê biçe Afrîkayê ji ba îşkê, ji ba toplantîgê mutleqa li wê dê ji me bê em ê çend kelîme yê ezmanê we ji xwe re elimîn ne ne? Yanî welew ezmanê qebîlegê ji biha qebîlegê welî dike çi? Ezmanê ti kes nizane vê ji çi ye? Hûn ê xwe elimîn dike çira? Bijin ya her Lîsan bîr însandir. Her ziman, her ezman yê wayî însanek ye. Mû çiqe ezman hebe weqe qenalên mû zîde di, weqe qenalên mû yê ragihandinê yê îletişimê zîde di. Ji mû re feyde ye. Yani ji ber ve qese ezman hemî yê Xwedê ne. Îngilîzce jî ya Xwedê ye, Fransizca jî ya Xwedê ye. Gelo mufesir dibîje wextê Xwedê Teala esma nîşa Hezretê Adem kirî wê welî me'ne ji Xwedê Teala ezman hemî nîşa Hezretê Adem kirîne. Welew kî kelîme kelîme hemî nîşa nekirî bê bije ew potansiyel ê xistiye mejgê Hezretê Adem de. Do bikore hemî ezmana însan ji xwe re bielimine. Vêca hele hele nêt va ezmana de zimanê mon ê zikmakî mon e Xwedê Teala em Kurd xuliqandîne ne? Xwedê Teala dikarî me nêv Îngilîza de ji bixuliqîne, nêv Hindûa de ji bixuliqîne. Lê belê em nêv Kurda de xuliqandî. Em Kurdî, Kurdîtî ji ber wê qesê çi Tirkîtî bi çi Kurdîtî bi ne sebebê wê qesê em û xwe xelkê mezin ji bikin, ne waside ya mezinatiya, ne tiştê welî em û pî fihêz ji bibin. Xwedê Teala ew kiriye nesîbê me, ezmanê me yê zikmakî, ana dîla me ji wê me gotî Kurdî ye. Kurmanciya divê em xwedî bikîna xweyî. Elhemdullah dewletê ji îro ev firseto dayî mesela mektebo de madem ev dersa he wek seçmelî ders min dibijî ya îmkanê holî çêkiriye çira mû ji vê firsetê îstîfade nekin. Û ew jî nebeste divê em û xwe ji aîla xwe de, kolana xwe de, mehela xwe de, nêv qewmê xwe de em kurdî kirmancî baxîvî, em zarokê xwe kirmancî baxîvî, bila kirmancî ji bîr nekin. Nuqteyekî dî jî heye, zarokên me li ber televîzyona mezin dibin, bî telefona mezin dibin, dewamlî bi tirkî taxîvin. Ji xwe zerara wê nîne lê esas pedagojî Yanî pisporên pedagojiyê dibîjin zarokî kiçe bila ezmanê xwe yê zikmakî bielime. Yê tirkî piştre ji xwe elim, yê li mektebo de ji xwe elim. Lê em vê îhmalê dikîne. Hî keçikayî li ber televîzyonê, li ber înternetê, li ber çîzgî filîma xwe rî tirkî dielime. Paşê ji xwe kurdî nikare, nizane, mereq jî nake. Ez ê tişta henekî jî bîje. Ew tirkîya zarokê me jî dielime. Hegî tirkî welî gele taze biriya. Tirkî welî mo bije İstanbul ağzı, diksiyona wa taze, kelime xezîne wa gele biriya. Dîsa gele em li ber nediketî. Lê elhemdulillah tirkî wa ji pelevajî ye. Yanî tirkî ji tam naelime. Tirkî welî kêm elim in. Kurdî îca naelim in. Ezmanê xwe yê ana dîla xwe, ezmanê xwe yê zikmakî naelim in. Ev kêmayî mezin e, gerek me hayî ji vê qesê hebe. Hedîse heye dibîje ilim wey tişti wendabiriye ji misilmanî re. Kû dê bibîne heqê wê heye gerek ji xwe re bigire. Ilim weliye. Tişti wendabiriye ji misilmanî re. Vêca misilman dewamlî gerek birçiyê ilmî be. Yanî gerek dewamlî xwe kêm bibîne ilmî de, bîlgiyê de, zanistê de pî dikeve, xwe her pîj ve bibe çimku dînê me vî emrî li me dike. Pêxemberê Xuda aleyhîsselatu wesselam dibêje heçiyê di rojê wey êkdû be û li xisarê de. Dem cih xwe de nesekine. Dewamlî em pîj ve biçe û xwe geliştirmîş bikî. Hele hele vê mewzûyê de ji em zimanê xwe yê zikmakî em taze bielimî çimku ev muhim e û lazim e ji me re. Wey me gotî hege hûlî dewam bike Xwedê nekî heta 10 sal dî 20 sal dî miheqeq nêvbeyna nifşan de yanî nêvbeyna va quşaqa de êk neqlê ew eleqeyê birî. Dêw bab û zaro an ez ê bijim bapîr û pîre û zaro hêdî îcayek du fêm nakin. Ev piştî hingê ezmanê winda be. Wextê ezman winda bî wey Mele Nûredîn gotî çand ji gê çi, urf ji gê çi, exlaq ji gê çi, çi tişt namîne destê me de. Lê me hemî hayî ji vê qesê hebe. Ziman xizmeta çandê dike, ziman xerca medeniyetê ye. Ziman xizmeta hevgirtina civakî dike ya toplumsal. Ziman peyvendiya di nav malbatê de xurt dike, quwetî dike. Iletişima nêv aîlê de, ziman ji bo ummetê bawermendên hişyar geş dike. Ziman arî me dike ku em bi koka xwe em girêdayî bimînin, em wê winda nekîne. Werin em bi zimanê xwe yê dayikî, zimanê zikmakî em biaxîvin, em axaftina wê ji nêv toplumê de, nêv civakê de teşwîq bikin, em hîn bibin û hîn bikin. Selam û hurmet ji bo hewe, bimînin xêr û xweşiyê de, Xwedê Teala xêra hewe hemiya mezin ke. Ji bo nava axaftinên xwe yên xweş û delol û gelek menfîet em teşekkür û sipasiya xwe ji mamosteyê xwe yê ezîz re dikîn. Rabbê Banî Teala alimên me ser serê me kêm neke, me ji xêr û bereketa we mehrûm neke. Weselatu weselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ser namê me namê Allah, bi namê wî name ne temam e wallah. Ey metle'ê husnê eşqbazî, mehbûbê heqîqî û mecazî. Bi neqşê te neqşê xame xam e, bi namê te name ne temam e. Min gotinê xwe bi gotinê Şêx Ehmedê Xanî rehmetullahî aleyhî min dest pê kir. Axaftina min di avakirina nasnameyê de, nasnameya civakî de bandora zimanî ez ê hinekê li ser wê xeber bidim. Di dîroka mirovahiyê de birayê hêja çi tiştê tê kirin, tê fikirin, tê hiskirin, tê avakirin ji tesadufî pêk nayê. Însan bi di bingeha hemî tiştî ava dike. Ca delal vê fêmê ez ê ser mînak bêjim. Mesela şal û şapkê me şirneqiya em çawa zoniyê me ne, boy me wegirtiye. Boy me çawa zonê yê wî ye, bopîrê wî wegirtiye. Ew çawa zonê kolê wî wegirtiye, ev diçi diçi navê vê tecrûbe. Mexsed ji tecrûbê ango çand yanî urf û edet. Însan tiştekê ava bike vî şeklî yan ava dike ev yanî çand. Ya diduwê ji mesela sala not û diduwê de Şirnex xirab bî. Sala 2014 de dîsa xirab bî. Em vêya henê bîra xwe bînin em ji zarokê xwe re dibêjî eva henê jî dibe bîr hafize mexsed ji vê çi ye dîrok yanî tarîx. Wextê însan tiştekê ava dike bi va her du tiştê ava dike. Ev her du tiştên henê ji birayên hêja nasname yanî cudahiya wî miletî ji wan miletê dî dike. Ev her du ge henê dibin nasnama wî miletî. Îro nasname ne ev kimligê cizdangê me de em behsa wê nakîn. Di civaknasiyê de birayên hêja qistên wê ya dî hene. Qistên. Nasnama hene. Nasnama kes, kesanî bireysel kimlik ev ê cizdange me de. Nasnameya çandî kültürel kimlik, nasnameya civakî îro civak yanî wey mûjî toplum, milet û ziman xeberdana min ê li ser vê bi ez ê behsa wê bikim. Di nasnameyê de birayên hêja çawa yanî mesela em însan wextê ille yek xwarinê bixwî, em ille yek teamê bixwî, fêkîgê bixwî, Em ê jî bêzar bibin yanî dilê me nê jî mîne em mecbûrî gelek tişta bixwe bixwazî û bixwî tiştê ji hevdu cuda lewma Xwedê Teala ji ev cudabîn êxistke nê beyna me de zimanê me kî aye dibîje yanî Xweda bixwestiya kane nasu ummeten wahideten Xweda dixwest Xweda bixwestiya li karî hîn hemiya bêxî yek ummet Yek ziman, yek tişt. Lê belê ev henê li fitreta me de nayê qebîlkirin birayên hêja. Di civaknasiyê de ziman û civak ji hevdu nayê veqetandin. Ji ber çi? Yanî milet û ziman qet mumkîn tu nikarî weş yekdu veqetînî. Lewra mesela însan tinê nikare zimange ava bike. Heta zimange ava bike mecbûr e miletek hebe. Însan tinê nikare medeniyetê ava bike. Ewil lazim e însan komikî bê rex hevdu. Hevdu re xeber bidin, li ser we xebera tifaqê bikin, heta bikarin tiştekê ava bikin, eva henê dibe kimligê wa însana. Yanî hebûna miletekê birayên hêja girêdayî ye hebûna zimanî ye. Eva henê ji em karî di mînakê gelê muhîm bînî, Xwedê Teala Quranê de dibîje, We'elleme Ademel esmae kulleha. Me navê hemî tiştî danî şa Adem eleyhîsselam, jû me got ya Adem ka tu navê va tişta bêje, got me got milyaketa ji tu bêje, milyaketa nekarî navê tişta bêje, bes Adem eleyhîsselam zanî kayî bêje. Eger Adem eleyhîsselam ziman tinebiya, ezmanê wî tinebiya, bizaniya jî lê nekaya bigote, dîsa qedr û qîmeta Adem eleyhîsselam ser milyaketa nediket. Demekî. Sebebê ku nasname Adem eleyhîsselam ji milyaketa hat cudakirin ne zanabûn tenê, axaftin jê nêvire heye. Demek ki axaftin di bin nasnameya însana jî. Dîsa mînaka diduwê di alimên me nê mentiqê yê felsefê yê ehlê kelamê tebîra însana dibêje el însanu heywanun natiqun. Însan çi ye? Însan ew mexlûqata ku ji wa temamên mexlûqên dî sebebê ku cudahiya wî heye ev e, însan xeber dide, însan diştexile. Sebebê ku yanî em û heywan, em û dar, em û çiya, em û deşt ji hevdu cuda dibîn, sebeba en mezin em xeber didîn û xeberdanê me jî ne tesadûfî. Em ser tifaqê dikîn eva henê gelekî muhîm e. Yanî vê dera henê de ziman ne dibe cudahiya nêbeyna mesele êkî kurd û êkî ereb tenê jî dibe cudahiya herêmî jî. Mesele sebeb êkê botî û êkê xerzî ya da mesele êkê torî û êkê deştî ji hevdu tê cudakirin êkê ji wa jî. Sebeb hemî ne ew e, lê êkê ji wa ji birayên hêja zimanê wa ji hev du cuda ye. Yanî di civaknasiyê de yanî ilmê sosyolojiyê de ilmê ku li ser mileta xebat dike ziman, dîrok û çand ji hev du nayê veqetandin. Yanî urf û ededê miletekê, zimanê miletekê û ez te re bîje nasnama wî miletê ji hevdu nayê cudakirin, ev mecbûr e hevdu girêdayî be. Lê bes wextê ku ziman tine be ew her du ji gel wan de bibin. Ev henê gurê Profesor Doktor Oğuz yanî maqala de me jî deyê xist, dibîje ser rûyê dinyayê dûra 7000 zimana hene. 7000 ziman. Bes her 15 roja carekê bije zimanê winda dibe, kesekê wî zimanê biştexile hêdî namîne. Ser rûyê dinyayê 10500 ziman xelk gelekî pê tedixilin û xeber didin. Eger ku zimangê bibe xilas bibe, çareseriya wî zimanî lazim e ew ziman bê xeberdan. Feke lazim e ew ziman di malê de, di kolanê de, di sûkê de ew ziman lazim e bê pê xeberdan, bê ştexlandin. Eva henê mecbûrî ye. Birayên ezîz. Hem mamostê me Nurullah Xoce jî got hem Seyda jî got yanî çand û nasname, urf û edet evên henê hemî zimanî ve girêdayîne. Em ê sê mînaka bîjî û ji izna Xwedê em ê encamê. Birayê ja di tarîxa Îslamê de Hazretî Umer nîzê 10 sala coğrafî ge erdê gel mezin fetih kir û Hazret tu dikarî orduwa te hebe, qeweta te hebe, hêza te hebe tu dikarî erd ge fetih kî. Lê bes ya muhîm tu bikarî xwe li wî erdî bidî xweykirin. Hazretî Umer 10 sala de ava kir û ew erda ku Hazretî Umer vegirt ew bî erda Îslamê bî miletê wê bî miletê Misliman û ew coğrafî bî coğrafya Mislimanê. Di dîrokê de Cengîz Xan jî heye. Em va her du gul dî ber hevdû. Birayê ja Cengîz Xan û zarwê xwe dûra 16 sala de waje erdê gel berfire gel mezin fetih kir. Lê bes tovê Cengîz Xan û zarwê wî nema sewa erda sebebê ya vê ji birayê ja zarwên Cengîz Xan wextê ketin nêv wî miletî de ne zimanê xwe xeber dan. Zimanê wî miletê xeber dan asîmîle bû tiştek yê wan nema. Elbette hin sebebê dî û bûyerên dî jî hene lê ez wan nabêjim. Yani em bêjî êkiş wa ji ziman e. Dîsa mînaka diduê ez dixwazim behsa Endülüsê bike. Di tarîxa İslamiyetê de Endülüs yani İspanya îro Portekîza îro ev erd erda Müslümana bî. Dûra 600 mizgeftê Müslümana hebî. Di kitêbxanê we de nêzîkê 2 milyona kitaba hebî. Mesela li hingê cemî Avrupa de 500 kitab hebî. Lê bes wextê 3. Abdurrahman kütüpxanesi we de bijin بحث 2 milyon kitabat ki. Yani Müslümana medeniyeti gelek ava kir lê îro tiştekî Müslümana li we dera nema. Sebebê wê ji wextê ku elbette tesîra siyasetê û tişta hene ewil Müslüman destê xwe ve anî ji pişt re zimanê Müslümana li we qedexe kirin. Ew Müslümanên wê derê nifşa ewil yani bavê we kalê we zanîn Erebî zarwên wan zanî İspanyolca ji pişt re nifşa di duwê siyê hemî asîmîle bî niho tiştekî Müslümana li wê derê nemaye birayên hêja. Yani ji ber wê qeske lazim e xeberdanê xwe de hemî tiştê xwe de birayên hêja ev zimanê zikmagî yanî yê zimanê dayikê mecbûr e bê fêmê û bê xeberdan lewra eger ku ev zimanê zikmagî neşbe yani ew ca xwe yek du fêm bike. Yani îro ve sed sala ev felsefa zimanî Tirkî dibêje dîl felsefesî di xerbê de Avrupa de derketiye gurey wa gotî gurey ew dibêjin êke zimanê ca xwe êke zimanê dayikê xeber bide kî zîrvê de dibêje Wittgenstein dibêje sinorê dinya me sinorê zimanê min e. Yani tu sed kelîma bizanî, sed peyva bizanî, tu dikarî sed fikir ava bikî. Tu 500 peyva bizanî, kelîma bizanî, tu dikarî 500 peyva ava bikî. Yani hingî ku kelîmê te hebe tu bikarî berfirehtir bikî, tê tu dikarî fikra ava bikî. Ji ber qeskê zimanê dayikê ne ji ber ragihandinê tune heye. Ne beyna te û ca te û ne beyna te û boy te û ne yani fekirina dinyayê tî de heye ya civakê tî de heye ya çandê tî de heye ji ber qeskê biranê ja ev zimanê dayikê dibe yani dîrok dîroka me çanda me ji ser zimanî bingeha hemî tiştî zimanî ye ser vê li te ava kirin. Deqa ziman wan dabû urf û edet ji wan dabe deqa urf û edet wan dabû dîrokê wan dabe deqa dîrok wan dabû nasname hêdî namîne yani kimligê miletekê namîne. Dawiya gotina xwe ez ê dîsa bi Seydayê Ehmedê Xanê xilas kir. Rastî min pêşiya vê ew hazir kêbî lê Şêx Nasih ji gotin. Hemd û senayê şikranî ji bo wî Xaliqê Rehmanî ku fesahet û beyan daye lîsanî, lîsan daye însanî. Esselamu aleykum ve rahmetullah.